Di van demên dawî de bi taybetî piştî ev şerê di navbera Hemas û Îsraîlê de li Xezza bingehên serbazî yên Amerîkî bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê rastî êrişên bi topan tên. Amerîkiyan jî zirareke cidî ya madî dîtine. Ez ê ji we re behsa wan toparan yan jî êrişên ku çûne ser bargehên Amerîkî bikim li Rojavayê Kurdistanê nexşe me ji we re amade kiriye ji 19 meha 11 îsal vê mehê yanî grûpên çekdar ên Iraqê bi taybetî grûpa bi navê El Muqaweme El Îslamî El Iraqiyê li Sûriyê êrişî bingehên Amerîkî dikin. Çar caran bingeha Tenef, pênc caran bingeha Heql El Omar ku bi petrolê gelekî dewlemend e hêzên Amerîkî li wê derê ne. Sê caran bingeha zeviya Konîko ew jî zeviyekî dewlemend bi petrolê ye. Carekê êrişî bingeha Rûbarya li Dêrîkê kirine, du caran êrişî bingeha Xerab El Cir li Rimêlanê kirine, ew jî devereke Rojavayê Kurdistanê bi petrola xwe gelekî dewlemend e. Hêzên Amerîkî li wê derê ne, sê caran jî hêzên Îslamî yên radîkal êrişî bingeha Şeddadê kirine, Şeddadê jî girêdayî Hesekê li roj avayê Kurdistanê hûn di ser nexşeyê dibînin. Ev cihên ku hûn dibînin hemû hêzên Amerîkî li wê derê ne, grûpên çekdar yên Îslamî yên Iraqî êrişî wan cihên Amerîkî kirine. 26 meha dehan û çarê meha yazdan jî grûpa bi navê El Muqaweme El Îslamiyê min ji we re behsa wê grûpê kir. El Muqaweme El Îslamî El Iraqî yanî grûpeke çekdar ya Iraqî ye ragihand ku wan li bajarokê Şeddadê êrişî bingeheke Amerîkî kirine yanî di wê demê de her wiha sêyê meha yazdan vê mehê jî bingeha Amerîkî li gundê Xerab El Cir li Rimêlanê bi rokêtan rastî êrişekê hatiye dîsa wan çekdaran wê grûpê êriş kirine. 27 meha dehan, sehê meha dehan Pêncê meha yazdan û 23 meha yazdan hemû îsal ew êriş çêbûne. Bingeha Amerîkî li Heql El Omar li gundewarê Dêrezorê bi dronan hatiye bombebaran kirin. Bingeha Amerîkî li Heql El Heqlê Konîko li yanî zeviya petrolê bi navê Konîko li wê derê heye. Ew jî li Dêrezorê ye. Ew jî bi dronan rastî êrişan hatiye. Yanî di van rojên dawê de êrişên ku çûne ser bingehên serbaziyên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê gelekî zêde bûne.